Li Wanê her navçe xwedî ruheke cûde ya navçeya Şaxê jî ku weke warê gwîzan tê naskirin hem bi hewa xwe ya hênik hem jî bi bedewiya xwe ya xwezayî her havînî bi hezaran mirov dihewîne. Sûlava Kanîsipî jî ku ava wê ji çiyê diherike yek ji bedawiya wê ye. Ava Sûlavê meha Nîsanê diherike û meha Îlûnê jî ziwa dibe. Ava Sûlavê ji berfê a helandinê çêdibe û bedewiya wê bala her kesî dikişîne.